Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka ev dem û hemî demên we baş. Ez îro bi mîvanên xwe re ronî didim ser pêwendiyên Kurdên Sûriyê û Rûsya. Şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê berî du sê rojan kombûnek bi cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov re li dar xist û tê de behsa pêşketinên dawî yên Sûriyê û rola Kurdên Sûriyê di Sûriya pêşerojê de kir. Rûsya ku ji destpêka şerê Sûriyê de piştgiriya hikûmeta Sûriyê dike û plan dike ku tevahiya Sûriyê dîsa vegerîne bin destê rejîma Beşar Esed, dikare ji Kurdên Sûriyê re çi bike û Kurd ta kîjan astê dikarin baweriyê bi Rûsyan bînin û li gor daxwazên wan tevbigerin. Ji bo ronîkirina vê mijarê ez niha bi xêrhatina du mîvanan dikim. Diktor Ridwan Badînî mamosteyê zanîngehê û birêz Kamîran Haco berpirsê pêwendiyên derve yên ENKS'ê ku her du jî ji Hewlêra paytexta Herêma Kurdistana Iraqê bi me re ne. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya mîvan û mijar. Mamoste Kamîran herhal ev ne cara yekem e hûn bi Rûsan re kom dibin. Di vê kombûna we ya dawî de çi tiştê nû hebû û we çi ji wan bihîst? Weke te kerem kirî ne cara pêşê bi rastî û li gor me jî Rûsya yek ji dewletê giring a di pirsa Sûrî de belkî yek ji giringtirîn dewleta ye û em pir giring dibînin ku hergav têkiliyê me dewam bin bi wara hem em guhdarî bikin li wana bê çi guhertin cem wa hene hem jî li cem me jî çi tiştekî nû hebe em bi hev re gotûbêj bikin. Di vê serdana me yê dawî de çend mijar hebûn bi rastî. Ji wana ew belavoka Astana derketibû tê de helwesteke negatîv bi nisbet pirsa kurdî hebû. Me xwest em fêm bikin ev di kîjan çerçevê de wilo hatiye. Her wiha di ser tifaqa tirkî emerîkî ku çêbûyî û herêma aram Hinek pirs serê me de hebû, me xwest em fêm bikin helwesta Rûsya tê de çi ye. Di ser komîta destûrê jî em rawestan ka gihaye ku derê bi çima wilo sekiniya. Û li ser pirsa şerê ku tê kirin li Sûriya û ku medenî jî tê de weke hergav bêşa giran medenî dideynin, em ser wê jî rawestan ku mirov karibe xwe dûrî Tada ku medeniya tê kirin. Bi giştî ev bûn mijarên ku me behs kirin. Doktor Ridwan em bi hinekî berfirehtir li te berî çend rojan gotareke dirêj jî li derbarê Rûsan û pêwendiyan wan yanî bi welatên Rojava bi giştî lê bi taybetî Rûsya jî Derbarê pirsgirêka kurdî de te nivîsandibû. Yanî Rûs bi çi li gor xwendina te çawa li kurdên Sûriyê temaşe dikin? Dem baş ji te û mêvanê te û bîner û temaşevanê we re. Kak Salih, min li ser peywendiyê Kurda û Rûsa dema nêzîk min nenivîsandiye. Berî teqrîben 20 sala min meqalek nivisandibû Kurd di jeopolîtîka Rûsa de. Mebesta min ji bona ez hinekî wek bêjê rom bikim. Taze bela kiribû. Ewa dawî min nivisandibû bi awakî giştî Kurd li ber deriyê Ewropa ne. Ew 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 bi Rûsî min neşir kiribû xebera tê. Min meqalek mezin di vê havînê de me amade kiribû min da Rûsa lê neşir nekirin. Meqale gelek mezin. Di nav xebata xwe yê wek di post doktora min li gel mehedek gelek bi nav û deng li Rûsya min kir. Bahanê babetek gelek bi êş û azar. Babetek pêwîstiya wê heyî bi ne tenê bi axaftinê li ser ragihandinê, pêwîstiya heyî bi wek di ji danûstandinek ew kesê peywendîdar Go derza jê bistînin, go lê binerin bi awakî nêzîk û bizanibin me çi hebû, çi heyî û çi mumkin e bibe bi Rûsya û bi xeyrî Rûsya. Lê bi taybetî wek mijara te li ser Rûsya ye, ez behsa li ser Rûsya dikim. Rûsya dê li sala 1900 î de ji kerema xwe re baş bala xwe bide vê datê. 1900 î kitêbek derket bi a bi. Navçî Seyid Evryanov. Belê. Kitêb sala 1900 de di bin nav û nîşanê Kurd di şerê Rûsa di şerê Rûsa bi Tirkiye, Tirkiya Osmanî û Îranê re yan jî Persya. 1900 kitêb ewendeyê 515 laper e. Yanî 120 sal berî niha ewan bi awakî ne wek anha gelekî mestir qebara karta kurdî didîtin di siyaseta xwe yê xaricî de. Anha jî ew kesê zor şareza û pispor vê dibînin. Ez vê dibêjim hine bi hinekî bi hinekî bi xeyd bi hinekî bi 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 çi dibêjim bi yani zaravayekî tehl jî ji ber ku ême me bi xwe min hewl da ez vê talaya xwe em bêjin nigiraniya xwe bigihînim wan û zêdê carkê jî min ji wan got bes mixabin ez şexsek im yanî pêwîstî heye ku ew kesê me yê em bêjin bi awakî resmî kar dikin di vî barê de wek bêjî vê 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 em bêjin nigiraniya hemû miletê Kurd bigihînin wan. Wek min got 120 sal berî niha yekek ji babetê herî giring bû. Di yekek ji van axaftinên min bi kesên berpirsyar ji van jî ew ê ku di xariciya Rûsî dikar dikin min ji wan re got ev 200 sal hene belgeyê temam dokument hene wekî we gelek bi yanî bi hesab nayê hesêb çiqasî we îstîfade ji karta kurdî kir û heta niha we yek tişt jî nekir. Ji xeynî wê jî ew dewleta kurdî biçûk ku hebû di nav hundirê Yekîtiya Sovyet de di sala 1920 ya yanî di eynî sala ku Tirkiye hat hat damezrandin Kurdistan jî hat damezrandin wek yek ji 105 Qewmiyatê ê ku hebûn li Rûsya wan jî gihan mafê xwe yê çarenûsî. Mesaheta wê, qebara wê 550 hezar kîlometr bû. 500 efû 5500 kîlometr bû. Belê. Û di şeş sala me û em zanin Stalîn çi kir serê wan, dawî ew giş nefî kirin û kuştin û derbider kirin û ew jî ma. Yani mebesta me evana xalê herî biçûk in, herî mutewazî in ji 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 mêjûyekî dûr û dirêj. Ji heta niha jî ji nav kertê ê ku Rûsya bi kar tîne kerta kurdî xurtir tune mutleqen. Îja gava em qîmetê vê kerta xwe nizanin bêguman em ê nikaribin siyasetek guncaw heqîqî bikin. Ji bo vê jî Baş e ez vê xema te bibim cem mamoste Kamîran. Mamoste Kamîran çend rojan berê bi cîgirê Wezîrê Derve Bogdanov re rûnişt. Mamoste Kamîran yanî Doktor Ridwan dibêje ev yanî sed salan berê helwesta Rûsan ji Kurdan ji niha pêşketîtir bû. Yanî we divê kombûna xwe gel wan de we anî ziman ku divê Rûs bi awakî cidî bikin û bi kêmanî hema em tiştên nêzîk bibêjin yanî tecrûbeya sînaryoya ku li Efrînê bûyî li aliyê rojhilatê Çemê Ferê dubare nebe ji ber Hindek rapor behsa wê yekê dikin ku Rûs dixwazin rejîm vegere aliyê rojhilatê Çemê Furatê jî. Behs kir. Yanî yek ji mijarên me yê sereke ye ku serê wê de jî got ew beyana Astana miletê Kurd tev de dilgiran kirin û em pê hesan weke guhertinekê ye di siyaseta we de. Ji ber ku bi rastî di destpêka krîza Sûriyê û heta vê dawiyê Guhertin di helwesta Rûsya de çêbû. Di serî de em karin bêjin gelek pozîtîv bû. Heta û heta reşpelikeke destûrê derxistin tê de mirov weke Sûriyeke federal didît. Wextê me ew didîtin jî yek ji wa dewletê ku ne li dijî federalîzmê bûn. Lê paşê serketina leşkerî ya wa û rejîmê hinekî hişt ku helwesta wa bê guhertin. Ev beyana Astanayê dawî yek ji mijarê sereke me got ev çi ye ku hûn dibêjin em li dijî otonomeke Kurd in. Bersiva wan gotin helwesta me nehatiye guhertin û bi rastî her gav jî her digotin em piştgiriya pirsa Kurdî dikin. Sibehî destûreke nû jî werê nivîsandin em ê piştgiriya mafê Kurda kin. Lê got di rewşên wilo de wextê ku dewlet nedî amade dibin em neçar li wê derê weka Çareseriyeke navçe yanî weke helwesat em dibînin ku em bi vî rengî beyan derketiye lê em ji we re tekez dikin ku em piştgiriyê dikin û di beyana ew ê de yan jî tesrîha Wizareta Derve ser serdana me di dawiya wê de dibêjê divê em îhtîrama mafê rewa yê hemû pêkhatiyên Sûrî yê olî bin yan jî yê etnîk bin em piştgiriya wê dikin. Belê mamoste di eynî cimlê de jî di emlî eynî cimla daxuyaniya Wezareta Derve de jî dibêjin yanî wekû piştrastkirineke din e yanî tekîdkirineke din e ser yekîtiya axa Sûriyeyê. Hûn jî. Hûn diyar e ku ENKSê helwesta xwe bi axaftinê bi rejîmê re tundtir e jî renge ji ê rêveberiyê jî naxwaze û naxwazin axaftin bi rejîma Esed re bibin. Tu dibêjî ew ya yanî em bêjin nameyeke ne rast e rast e ji we re ku qet behsa vê yekê jî nekin yanî behsa cudabûna beşekî ji Sûriyê yan tiştekî wiha nekin? Niha berî her tiştî kesî ji me behsa cudabûnê nekiriye. Ne di programê me de hatina û ne Nekiriye lê hûn tên tawanbarkirin bi vê yekê. Çawa? We nekiriye lê hûn tên tawanbarkirin. Wekû Kurd bi awakî giştî tên tawanbarkirin ku behsa cudabûnê dikin. Têne tawanbinkirin tiştek e û programê me yê siyasî tiştek e. Ne encûmen, ne jî hêzê dî, ne jî berî ku encûmen çêbê, Ne partiyên nava encûmen ne yek partî jî di Kurdistana Sûriye de nabêje em ê cudabûnê kin li Sûriye. Kî ji xwe re tawanbariya dike bere bike. Programê me yê siyasî ew e. Niha em dibêjin federaliyek Sûriye çêbe ne bi tenê ji bo Kurda baş e, ji bo pêkhatiyê dî baş e. Nebû jî ew lihevkirina me û Sûriye, lihevkirina me niha bûye sê niçik yanî ne em ne em tenê ne êdî. Em in rejîma û beşekî civil society weke dibêjin yê yê Sûrî jî wê kevine danûstandina de ji bo wî mesela destûrekê binivîsêne. Di vê destûrê de em digihine çi hê jî ne zelal e twerê rastiyê. Lê hinek me bêjin bêna wila hûn cudabûxwazû de yanî hûn cudaxwaz in tiştekî wilo ne rast e, me tiştekî wilo ji Rûsa jî nexwestiye û em hemû jî beşek ji ji rikberiya siyasî Sûrî, rikberiya siyasî Sûrî bi giştî jî û xeyrî wana jî Derveyî wê jî her kes dibêje kesek li dijî yekbûna axa Sûriye nîne. Ji ber wêna jî êdî nivîsandina wa de di belavoka Wizareta Derve ya Talî de derkeve çi mişkile tê de heye? Ez wêna nabînim weka di aliyê siyasî de xeletîk tê de heye. Belê. Herhal mamoste ez ê vegirim cem te, ez biçim cem Diktor Ridwan. Diktor tu dibêjî yanî li gor xwendina te, nêzîkbûna te ji siyaseta Rûsî di derbarê Rojhilata Navîn bi giştî û bi taybetî Sûriyê û bi awakî taybettir jî derbarê Kurdên Sûriyê de. Tu dibêjî Rûsya di vê niha dema niha de çi ji Kurdên Sûriyê dixwazê? Em ê bû 42 sal kêm zêde ez em bêjin li Rûs çûm Rûsya û ma min girêdayê bi siyaseta Kurdî a Rûsya rû bi Rûsa re. Belê. Yanî ez li Merseyê nerim ne wek yekî ku em bêjin emrî 20 sal bi 30 sal bi yan 40 sal bi. 42 sal ez Rûsa ji nêzîk dişopînim. Bi dehan name me ji wan nivîsandin. Bi dehan kêşê ku carna mesela di ragihandina wan de bi xeletî yan jî bi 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 an sebeq wek bêjê qesd û tefkîr. Yanî li wir Kelemên hene nahêle kêşa kurdî pêş kevin. Got em bêjin car cara em bêjin şandiyê kurdî jî werdigirin eva tiştekî baş e. Yanî lê şeklî ye, zahirî ye. Ew kesê ê got em bêjin siyaseta Rûsya beramber kurda çê dikin, me re nikare bê siyasetek wan heye zelal, lê ew ê ê got bi rê ve dibin, ê got wek em bêjin îdara wê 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 melefê dikin. Kesên xweşik, zor, ron û eşkere dibêjin em tiştekî ji Kurdar naxwazin. Û tiştek bi eşkere a tiştê ku ana kak Kamîran amaje pê kir mesela navçî destûra a proja destûra a ku ji bo Sûriye nivîsand. Ew xwe bara ê wan nivîsandibû. Lê yekser jî xwe jê kişandin. Ew wek mesela siyaseta wan darbe alel hafir bi erebî wek dibêjin darbe alel mismar. Yanî wî tiştî dikin ew ê ku karibe Her du terefa jî ji xwe nexeydîn lê tim terefê ê ku bi ser dikeve ew ê ê xurt e û tim ê ku bin dikeve tim kurd in. Ji ber wilo de yanî li Soçî jî em hazir bûn berî niha jî wek min got yanî zêdeyî carekê îsal tenê carekê ku ez çûm gava ji min xwestin ez li dîs li Wizara Xaricî li Rêya Novestî ez muhaderekê çêkim min Me îhtîcac kir min got ez nema muhadara ji wir çêdikim ji ber her carê êwa hûn Him me'lûmatê me, him wek bêje helwesta me bi kar tînin ji bo xwe û tiştekî jî mutleqen nakin. Yek tişkî em bêjin ku bi awakê eşkere û ron û zelal tê xanê bibe ku hûn piştgiriya me dikin ne tenê wella bi awakê teorîk û am û giştî û gelemperî gava ku tê xwestin ka ka ew destûra ku we çêkiribû li kuma. Çima anha hûn dîs bi awakî ji nivrê li Mersedê nerin. Hûn dibêjin Begdano ne Begdano Lavrov bi xwe serê vê salê zêdeyî çar cara pênc cara. Bê munasebe û bê munasebe digot walla wa Kurd cudabûnê dixwazin. Wek ana kaka Mêran jî got Kurdan ne berî krîzê ne piştî krîzê û ji 57 heta niha ti carî dawa cudabûnê nekirine. Û kê ser zimanê kê vê dibêje? Yanî ew Kurdan bi xelkê ditirsînin û çi karibin pê wek bêje qezenc bikin qezenc. Siyaseta wan bi rastî ême ez ana giyan min wê qenaetê wê baweriyê wekî ewa hanê lîskekê bê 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 çi dibêjin bê qewaedê, bê rêgle, bê ku hîç hesab ji wek me re bibîne di nav hesabê xwe yê siyasî de. Wek min got ev zêdeyî 120 salayî got kêşeya kurdî bi awakî xurt û mubaşer heta muşrifê min ew dibêje supervisorê min ê ku bi rehma Xwedê lê bi di salê şêstî de kitêba xwe nivisandibû got jê yanî Ti carî yek dewlet Qeyser got ku ji Kurda alîkariya Kurda em bêjin stendibin ji bona siyaseta xwe yê sînorê parastina sînorê xwe wek Rûsya tune. Eva hanê xwe got û li vir li Kurdistanê jî hat gava careke hat vê dikê li pêşiya gelek kesan ev tişta got. Mebesta min vê de pêwîstî heye bi lêvegerekê. Bi lêvegerekê ne tenê barê siyasî yê siyaseta hundirê nav xwe de, ew babetek din e û dûr û dirêj e. Lê her di warê siyaseta xaricî jî de ev welatê ku ev şandê me dirinê saeta wan xweş bes baweriya min e ew karekî ne tenê kêm e pir Baş e ez vê pirsa te diktor bim cem mamoste Kamîran. Mamoste Kamîran yanî diktor dibêje rast e hûn keda xwe kedê didin û destê we sax hûn diçin û tên. Lê dawiyê Rûsya helwesta xwe bi çûna şandekî naguherê. Herhal ev belkî rast rastiyek bê li ser erdê. Lê îro niha yanî belkî bibûre vê axaftinê ne ez dikim lê gelek kesên din jî belkî bikin dibêjin yanî ene kesê îro ne bi awakî aktîv li ser erdê nîne li Sûriyê ku heta Rûs wan daxwaz bikin û ji wan bi wan re guftûgoyan bikin. Yanî çûyîna we çi zêde dike ji bo Kurdên Sûriyê? Redwan got 40 sal e vî karî dike, bira em jî çend salekî bikin belkî ya me baştir bê. Ya wî du qonaxa de bû. Yek jê ya Sovyeta bû, yek jî dewamiya ya ew ê bû. Herhal mesele ne bi serdanekê û du serdana ye. Yanî heger miletê me wilo fêm bike şaş fêm dike, heger me miletê xwe wilo dabê fêmkirin em şaş dine fêmkirin. Mesela tu mafê xwe bi dest bixê gelek faktor tê dana. Serdan û têkilî û ewna tiştekî wilo kom dike, deynê ser hevdu mumkin e netîcek jê derkeve, mumkin e jê dernekeve. Lê bê goman dan û standin bi dewletê mezin, bi dewletê ku xwedî biryar in wê derê gelkî giring e. Ya herî giring çi ye? Ya herî giring ti sibehî destûr tê nivîsandin. Em dizanin destûr îro di Sûriye de bê nivîsandin, bê piştgîriya dewletên mezin wê gelekî ji me zehmet bê. Em ne bi tenê Rûsya dibînin, em Fransa dibînin, em Amerîka dibînin, em Almanya dibînin, em Tirkiye dibînin, em her kesî dibînin ji bo yî xatirê em karibin tesîrekê bikin ku mafê Kurda jî destûra bê de were nivîsandin. Lê rastiya wêna ya ku her kes zanê riyalîte çi ye? Riyalîte wextê tu ser masa danûstandinê rûnê hingî dibêjinê te qewet çi destê te de hene? Qewet çi ne? Qewet ne bi tenê eskerî ye. Qewet eskerî ye jî û siyasî ye jî û aborî ye jî û beşerî ye jî û gelek faktorê qewetê hene ku mirov wextê ku hate ser masa danûstandinê wana bi kar bîne. Niha eva gotin Bibore bes mamoste yanî niha Rûs ez dixwazim bo awakî taybettir yanî niha Rûs û hikûmeta Rûsî wezareta derva dizanin ene kese kî ne? Ê ev na pirseke ecêb e. Na ne ecêb e. Ev pirseke ez dikim bes tu jî dikarî bersiva xwe bidî. Ez bersivê didime te ne bi tenê zanin gelkî jî israr dikin ku em carê hevdu bibînin û bi kûr tefasîlê tefasîlê ne bi tenê encûmenê Kurdî Sûriya dizanin dewleteke mezin e û ne yanî tu dixwazê ev na ne pirseke ew ye ku tu dixwazê bêjî weke ku encûmen nîne. Ne rast e. Encûmen gelekî jî xurt e ser erdê hê jî weke berê ye. Na bibore mamoste mebesta min yanî dizanin ku giraniya wan li ser erdê çawa ye heta karibin di demên pêşerojê de wan beşdar bikin. Ne mebesta min ku yanî kêm kêmkirineke ji wê we. Dizanê tu mesela ew ê mesela Rûsya û Amerîka û ev dewletê ku îro di Sûriya de na ew nakokiyê di nav we de jî mirov bi xwe karê fêdê jê bike. Nakokiyê wa jî ne hindik in. Mirov ji wa meztir e, mirov karê lêstika li wa bike ew jî hinekî îştixaliyeke ji yekî meztir e. Bes alîkî objektîv, mantiqî. Çi di destê me de heye ji xeyrî ku em hergav hem karê xwe li ser erdê bikin, hem em xelkekî bidine hesandin ku em miletekî xwedî maf in, çi ji aliyê mantiq ve em ew bikin, çi di aliyê wek em gotî te de ew hêzê di destê me de û ew bi zeîfiya me ku her kes dizane ewa ku Kurd xwe bi xwe nelevin, ew na ew dihêlê ku vî rexî vî rexî xelkek ser me bileyzê. Niha îro Rûsya ne hewqasî dilxweş e bi PYD û têkiliyê wê û Amerîka. Vêna gelkî eşkere dibêjin. Di eksê wê de Rûsya gelo ji wextê ji wêna ne dilxweş e, naxwaze gelo alternatîv hebin. Doktor Redwan xwe çûbû berî pêlekê. Ew xwe dizane vê çi ji wan re gotibû. Yanî her ew ke di van mesela de divê mirov hazir bê, divê mirov hebê, divê mirov dengê welatê xwe bigihênê û meseleke proses e. Ne şuxulekî ku tu çê dikanekê tiştekî perekî didê û tu dirajê tiştekî didimeşê. Proseseke gelkî zehmet e weke min ji te gotî û girêdayê ew hêzên ku di destê te de ne û hêzê di destê me de û taybetî encûmen ne hindik in. Belê. Baş e Doktor Ridwan yanî tu dibêjî ku Rûsya reng e destpêk be ji gerra li alternatîvekî wekû ku mamoste Kamêran dibêje dema ku te dî em zanin demekê berê ji raport ne hebûn behsa wê yekê dikirin ku Rûsan ji rêveberiya xweser xwestiye ku wan herêman radestî rejîma Esed bikin ji bo ku Tirkiye êrîş neke û ew reng e rêveberî jî qebûl neke yan berê nepejirandibe yan di demên pêş de nepejirîne ji ber ku hevalbendiya wan bi Amerîka re here. Tu dibêjî Yanî pêşwazîkirina şandên wekû ENKSê wekû mamoste Kamîran ku çû wê derê gereke ji aliyê Rûsê de ji alternatîvekî re di dema ku ew bi rêveberiyê re bi ser nekevin. Şaş neyê fêmkirin. Ê min dibêjim ne mere van feramoş bike dewletek wek Rûsye yan jî şanda şandê Kurdî bera nerin. Nizanim yanî weke ev jê tê fêmkirin. Em ez dibêjim karê me bi awakî wek em bêjin ne wek miletekî ku mesela tarîxa wî siyasî tarîxa diplomasî van welata re zêdeyî 200 salî ye. Îsal 10 û 11 meha şeşa ez dubare dikim 10 û 11 meha şeşa senterekî Fransî heye jê dibê le Centre d'études franco-russes. Senterekî lêkolîna Rûsî Fransî di nav du roja de 12 senterê lêkolînan, baş bala xwe bide, 12 senter û zankoyê dinyayê, ji Amerîka, ji Fransa, ji Elmanya, heta ji navê çi Polonya, Warşo. 12 senterê lêkolînan li ser çi babet çi bû? Peywendiyên leşkerî û siyasî ê Kurda û Rûsa. Tiştekî zor giring e. Baş bala xwe bide. Babetekî qebara wê gelek mezin e. Di nav wek du roja de 12 senter, senter û zankoyê dinyayê di behsa çi Rûsa û Kurda bi hev dûr kirine. Ez dixwazim zanibin di van nav van van babetê ku hatin kirin kî me kî me çi zanîbû rast e Doktor Îsmaîl kêmek bêje meselan wî jî li Rûsya xwendî û em bêjin îtilaa wî li ser siyaseta Rûsî kêm zêde wê hebe. Ba em ez dibêjim ev qebara hanê Heyfê ku ême em nikarin jê tiştekî îstîfade bikin, jê lêkolîn ke em nêzîk bibin, em hazir bibin, em danûstandinê bi wan re bikin. Me li kû de li vir li Kurdistana Başûr be, li Ewropa be, li nav xwe be, li Kurdistana Sûriyê be, me çi dîrasat kirine, me çi merkez û senterê me hene. Ez vê dibêjim, em dibêjin em herin ne bêrîk vala herin. Em ne wela tiştê ser îlamê tê gotin. Tenê wan munaqeşe bikin. Ê me em diçin anha jî beramber karta Kurdî li Rûsya, beramber karta Kurdî Rûsya a ku Tirk li ser dixebitin, ez ê ji te re van malûmata bêjim. Qebara teqrîben 60 milyon însanê Turkefon hene li Rûsya de. Heft cemhûriyatê Turkefon hene. Ji qebara mesaha erdê a ku ev mileta tê din dora 4 milyon kîlometr murebbe e. 4 milyon. Evana giştik teqrîben wek bê destê wan di qirka Rûsya de ye. Yanî ev êş û azarek wan ji wan dikin ku ne di Rûsya Qeyserî, ne Sovyetî û ne a îro îro demokratî karî ji bin derkeve. Eva han dîsî dihêle haceta wan bi karta Kurdî hebe. Medreseyê wan, camiyê ku çê dikin, cemiyatê ku çê dikin, komelê ku çê dikin, ticareta ku bar dikin hiştine ku Rûs Bitirsin ji xwe. Ê me zivê dibêjin yani gava ku me'lûmatê me ro tune bû û kerta me ro ji aliyê madî dine xurt dibe û tê em bêjin qebara me yê ser erdê wek te got ne li wê derecê be çî me heye? Kêmanî zanebûna me. Xala te ronî bû doktor ez biçim cem mamoste Kamîran. Mamoste Kamîran ez dixwazim vê pirsa xwe yê niha bi pirsa xwe yê piştî wê de girêdim ji ber wilo ez bi hêvî me tu ji min aciz nebî. Yanî niha doktor dibêje merî berîk vala neçe. Ê we beriya we ne vala bû dema hûn çûn? Yanî we projeyek hebû dema hûn çûn bi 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 Rûsan re rûniştin? Ez bi rastî ji te û doktor her wat me ecêb mayî. Yanî niha çi tiştê ku em li wê derê dibêjin qey her tişt ji derve jî tê gotin û dûvre wextê em diçine wê derê yanî em wilo hema wilo ji xwe re dixwazin herin seyranekê yanî hûn çi difikirin dûvre her yekî Yanî lazim e ku çû deverkê lazim e ille profesorekî ku ji wa welata xilas kiribe bi yekî re be. Ez vêna fêm nakim yanî. Baş e, baş e mamoste. Pêwendiya pêwendiya vê serdana we bi dirustkirina herêma aram li bakurê Sûriyê hebû nebû bi awakî rasterast? Ez tê negihiştim. Pêwendiya vê serdana we, girêdana vê serdana we bi bi herêma aram a li bakurê Sûriyê ku pêşbîne dirust bibe hebû lê nebû? Beşek ji wê ji wê danûstandina me girîng jî ew bû. Çawa? Baş e, hûn plan dikin bên Amerîka di van di sê rojên bê de. Yanî girêdana serdana wê Rûsya û eva wê Amerîka çi girêdan navêna wan de heye lê tenê jî hewlên wê dîplomasî ne hûn diçin her welatekî. Bê goman têkilî di nav her tiştî de hene. Yanî em ne hema wilo ji xwe re va îşa dikin. Yek wek em berî kêlîkê got. Ya dua hatina Amerîka wê sedqet giraniyayê bêhtir bê ser herêma aram ji ber ku peymanek di navbera Tirkiye û Amerîka de çêbûye. Yanî Rûsya ne beşek bû jê lê dîsa me xwest em helwesta wê zanibin. Niha bi Amerîka re ya herî giring Ev peyman çi ye? Berê wê li ku ye? Ji ber tiştê ku derketî ragihandinê tiştê hatî ber destê me têrê nake ku mirov baş fêm bike û paşê em hemû dizanin da ji bo xeterê hinekî baş were fêmkirin. Belê bibûre mamoste Kamîran ji ber wexta me gelek kêm e ez dixwazim pirsa xwe dawî ji Diktor Ridwan bikim. Diktor Ridwan eger tu bi kurtî bersiva min bidî tu dibêjî Rûsya dixwaze Amerîka ji bakurê Sûriyê derxe bi riya Kurdan yanî Kurdan bi kar bîne ji bo ji Amerîka daxwaz bikin ku ji wir derkevin? Eva her tiştekî hîpotezek mezin e û mere bawer nake ino lê tiştê ku nigiran in û wek bêje nerazî ne ji danûstandinê Kurda bi Amerîka re va eşkere ye û Kakamîran jî got eva hanê yanî şek û guman tê tune. Lê yanî nizanim ez dixwazim Maalesef tenê kaka Mîran va bi du sal sê sal carekê em li ser wek bêjê em li welatekê ne bajarkê ne. Helbet gelek tiştê me hene gava ku mecalê danûstandinek bi tenduristiyek baş tune bê me rê ser îlamê kêmek bijî em naxwazin hemû tiştî bêjin belakin ez nabêjim li her tu çû bera profesorek li gel te bê diktor kak Kamîran. Lakin Gava ku mere here, ku mere niz dîsê dubare dikim, bêrîka me vala be, dîsê jî mere tarîxa elaqat û peywendiyê ku hene, ez nabêjim tarîxa hemû dinyayê, tarîxa ê. Diyar e dengê Diktor Ridwan qut bû her hal em digin dema dawî ya bernama xwe jî ez spasiya we rêzdara dikim Ridwan Badînî mamosteyê zanîngehê ku Ji Herêma Kurdistana Iraqê bi rêya Skype me re bû. Her wiha mamoste Kamîran Haco berpirsê pêwendiyên derve yên ENKS'ê ku hûn ji ew jî ji Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.